Hurriyet di ayînî îslam de zor girîng e. Ji ber ku esasê qebûlî emel e. Hedîsî Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje înnemel e'malu binniyat. Înnema di zimanê erebî de edatî hesrê ye yanî her emelekî hîç nayê qebûlkirin ille ku nêtekî çak hebê. Îşkaliye di ku de ye, pirsgirêkî li ku derê ye katî ku ew bibê şemaek yan bibê cihê ku me ji teherrubî bikin, baz din ji wan kêmasiyê ku em di kevinê de. Ulemaî musulman muttefaq in ji bo xatirê qebûlî emel du şertî lazim in, ew her du şertê ku Seyda Casim bi rengekî şi'rî yan bi rengekî meqûletî Îbnulqeyim anî ziman, ew bi xwe ayetî Qur'ana pîroz pê hatiye, Femen kane yercû liqa'a rabbihî felye'mel emelen salîhen we la yuşrik bi îbadetî rabbihî ehede, Ew kesê bitwanê herê huzûrê Xwedê Teala bi rû spî, meqbûl herê huzûrî xwe, gerek ew niyetî çak hebê, lê emel jî divê rast bê. Eger nêtî çak bê û emel ne rast bê, mutleqe nayê qebûlkirin. Ferqî ku di nabeyna zana û fuqehaî ulemaî îslam de di mewdûî niyet de, aya niyet di her tiştekî de wacib e yan na, cumhûrî fuqehaa dibêjin nêt lazim e, darûrî ye bo hemû îbadat e. Mezhebê Henefî dibêje pêwîst nake ji ber ku mirovî bi aqil mumkin nîne karekî bike bêyî ku meqsedî hebê. Otomatîkî yanî nêtî heye. Mumkin nîne in însanekî şêt bê, însanekî dîn bê ew bê niyet, bê meqsed teserrufî dike. Ew xîlafekî em bêjin bitwanin bêjin lefzî ye jî yanî heta ne xîlafekî wilo zor giran e. Lakin qiset nuqteyî herî girîng ew e du nuqteyî esasî hene. Ew fîîlî ku hate kirin aya bo di dunya em behs dikin yan jî bo axiret behs dikin. Eger bo axiret bê, ji bo qebûlî emel ew her du nuqte pêwîst in, niyetî sadiq û muxlis bo Xwedê Teala û emelî çak, ew esasê qebûl e. Aya wextê ku nêtî sadiq bê, nêtî bo xwe bê, nêtîkî baş bê, çak bê lê emel ne baş bû, ew emel eger bo xwe bê, Mumkin e, ne îsbatî nîne, mumkin e Xwayê Gewre te efû bikê rojî qiyamet. Lê ger ew emelî ha derheqî xelk bê, derheqê însan de bê, di axret de jî nayê efûkirin ille piştî ku hiqûqê îbade bêne dan. Ewa bo mewzûî axret e. Bo mewzûî dunya mumkin nîne nêtî tey çak, fî'lê tey xirab te birîr bikê. We bêhtir zanyar rê Îmamê Xezalî, Îmamê Newewî ew nuqte behsî kirine we îşaret dikin bal hedîsekî, hadîsekî di jiyanî Pêxember de aleyhî selatû weselam rûdaye, katê ku sehabî di seferekî de bûn, di şerekî de bûn, sehabiyekî Pêxember cenabet bûwe, ji xew ra bûwe, cenabet e. Ew sehabiye birîndar bû, di serî xwe de birîndarî heye. Min çi bikim gelê cemaet? Sehabî gotine wele hellî nîye ille ti serî bişoyê, xuslî bikê. Ê kaka min birîndar im? Gotiye nabê ille tu xuslî bikê, çare nîye. Xuslî kiriye, katê ku xuslî kiriye ew ava derbasî birînî bûwe wefatî kiriye. Hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam tevli ku nêtê sehabîye nêtekî çak bû, nêtê wa tetbîqî şerîet bû. Ewa nebû muberrir ku bêne efûkirin ji lomî Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam ewa gotiye, gotiye. Qatelûhû qatalahumullah Ewa kuştin birayî xwe kuştin Xway gewre we bikujê. Ella seeltum îza lem te'lemû We pirsiyarî kiribe ew katî ku hûn cahil in we nazanin we çûba pirsiyarî kiribe ewa nuqtekî zor giring e. Kengî nêtî çak yek haletî heye kengî nêtî çak dibê muberrir katî ku fi'lî xirab bê katî ku însan nêtîkî wî çak bê. Bo ew kare, bo ew îşe, Doktor Xanî behsa hin îşekî kir, eger herî xwe fêrî bikê, dîraset bikê, xizmetî bo bikê, hemû îmkanatê ku pêwîst in bo çaksaziya ew kare bênê meydan, ew çax netîce derneketibê, Ew însana tê qebûlkirin, hedîfî Pêxember aleyhîsselatu weselam heye, Îze ictehedel hakîmu feexta'a felehu ecran, eger mirovî hakim, qadî, îctîhad bikê, bizlê wus'ê xwe bikê, xizmet û xebatî bikê, dîraset bikê, sualî ehlî îxtîsas bikê, piştre jî hukmê wî xelat derket, xudan ecrek e. Ne xudan ecre li ser xet e. Xudan ecrekî ji ber ku xizmet kiriye, rabûwe, îş kiriye, karî kiriye. Ew nuqteyî wehîd e. Ew jî kengî ew însana Sualî ehlî. îxtîsas bike. Ji vî wêne kesekî ku nêtî wî nasalih bê bêje wela min bo xwayî gewre herim diziya derûnî bikim, derûnî pereyî heye, min diçim diziya derûnî dikim bo xatirê bikme sedeqa bo feqîr û hejar û miskîn e. Ewa ti carî nayê qebûlkirin. Baş. هەموو نیەتێکی چاکە لەگەڵتایە مەرج نییە بە تەنها نیەتە چاکەکە بڕۆی بەڕێوە. نا هەر ئەبێ زانیاری و ئەبێ هەبێ لە زانیاری تە هەبێ. وە کاتێ نییە؟ پێخەمبەر علیە سڵات وسلام دبێژێ خودان ئەجرە ئەو ئەجرە مە گۆت ئەو ئەجرە سەر وێ زانیاریەیە و ئەو زانیاری نایێ ئیلا پشتی خوەندن و دیراسە و پرسیاری وە و نییە؟ بەحسی کری یانی نیەت بە تەنیا نییە. جەنابی بێ گومان مامۆستا من یەک یەک ئیجازە مە یەک یەک نوقتە پرسیارێک لە یەک نوقتە جەنابی ئیشارەت بکم بۆ دکتۆر خانی بەڵێ. بەری گۆ بئاخڤێ. بەری بەرنامە مە دەست پێ بکەن یەک نوقتە د ستدیۆ دەهاتە ڕوودا کردن یانی پرسیارێکیش مە هاتە کردن برادەرێکی دۆستێکی خۆشەویستێکی هات پرسیارێکی بۆ من کرد وەزعێکی من تێ ناگەم من ژێ فام ناکەم ئەگەر من بەرسڤ دابا بوی ڕەنگێ وەڵا من تەنێ شێخ و ئیمام و مەڵەمە و غەڵەت من بەرسڤ دابا یانی من گونەهکارم تەبلو گۆ نێتێ من بەرکیش بۆ خاتری ئالیکاریەوە بوو لێ هەمان کات دەم یەکسەر بۆ وی گۆت کاکە ئەوە نە ئیشێ منە. یا هەری باش من باکە دکتۆر خانی و من باکرە دکتۆر خانی بۆ ئەو مەوزوعە من گو ئەوە بێتر خودانی ئیختیساسە من نازانم تەبلو گو نێتی من من حەز دەکم ئالی کار بم عین دا ئەو ستدیۆ بەری گو مە دەست پێ بکەن بۆ پێنج دەقە من ناتوانی بوو تەبلو گو بەرکی ئەو برادەر هێڤیەکی جوانژ من دکێ مامۆستەکی ئاینیە شاش و مەندیل و عمامە هەیە بەس من نازانم بنێتی خۆی چاک بنێتی خۆی صالح بنێتی خۆی صادق بنێتی گو من ئالی کار و یاردمی بکەم من بەرسڤەکی غەڵەت دم ئەو کاتە من دبمە بەرپرس ئەو کاتە من دبمە مەسئول ئەو کاتە ڕۆژی قیامەتە دێژی من خودان گونەهم ژبەر گو من بەرسڤ دا بێی گو من زانە بم. خۆ ڕەنگە گەر بەرسڤەکەشێ بایە بە خۆتێ بووتایە بووتایە کاکە خۆ من نیەتێکی باشم هەیە بەڵام نیەتەکە هەمووی نیە ویستێ پرسیار بکەی. وتم بۆ وەی چتەکە لە لای ئەوانەوە تەیید بکرێ ئایا حەدیسێکیشمان نییە بەم مەزموونە انما الاعمال بالخواتیم؟ نا انما الاعمال بالخواتم حديثێکی پێخەمبەر علیه السلام بە ئەو نقطە هەیە الامور بخواتمها يعني نەتیجەی وێنا لكن ئەو نەتیجەشی دوێ نێتێکی صادق تێرە هەبێ باعتبار دوو حەدیثە. ئێستا بۆوەی وتم بزانن ئێمە دوو دانە ڕەوایەتمان لە پێغەمبەر هەیە. دوو ستونن دکتۆر خانی. هەم نیەتی باس کرا و هەم خەواتمی چی باس. بێگومان یعنی دوو ستونە ستونەی یەکەم انما الاعمال بالنیات عەمەلش بۆ خاترێ بێ قەبوول کرن جەم خوای گەورە دڤێ نێتەکی سادق شریک بۆ خودێ تەعالا نەیێ کرن د بەری بەرنامەکی دووە سەیدای جاسم بەحسە حەدیثەکی پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام کریە کاتی گوت بێژێ ڕۆژی قیامەت ئاگری جەهنەمە گەشت دبێ بسێ کەسا یەکی عالمە و ئیمام و خەتیب و بەلاغەتا وی هەیە یەکیژی خودان مال و خزمەت کاریە فەقیر و ئالیکاری دکێ یەکژی شەهیدە هەر سێ کەس ڕۆژی قیامەتێ تێن ئەو قا عەمەل و خزمەتا وا بەر تەلەف دچێ بەر با دچێ بێ قیمەت دچێ ژبەر گۆ نێتێ وان نە سادق بوو نەش بۆ خوای گەورە بوو ژبەر وێ یەکێ بۆ خاترێ گۆ عەمەل کار بێ قەبوول کرن دو ستونی لازمن ستونی یەکەم نێتی سادق نێتی سالح نێتی بۆ خودێ تەعالا انما الاعمال بالنیات نوقتەی دووەم ستونی دووەم ئەوە گۆ دکتۆر خانی ئانی بیرامە خوای گەورە ژێ ڕازی بێ و ئەجر و خێراوی ژێر بنیڤسێنێ مەژبیر کربوو الامور بخواتمها داویە نەتیجە نەتیجەی کار ئەو نوقتەی هەری گرانە ئەما وەڵا من کار بکم و من زەن بکم گو من کارەکی چاک دکم ئایەتی قورئانا پیرۆز وێ دبێژێ هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا ئەم بۆوە بێژن ئەم بۆوە سوحبەت بکن ئەم بۆوە قسەدانێ بکن کینە ئەو کەسێ ڕۆژا قیامەتێ ئەو کەسێ گو ئەو قا عەمەلێ وا بێ قیمەت دچێ الذین ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا ئەو کەسێ گو عەمەلێ وە درۆ د دنیایێ دە بەرتەلەف چوو نەجوان بوو بێ خێر بوو وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا هزر دکرن ژی گوک عەمەلێ وا چاکە. باشە دەبێت ناوەکە ئەبێ هەبێت یانی با بڵین ئەبێ نازانم چۆن مەس مەس بۆ نمونە من هیچ ڕەمەزانێک ئەتوانم بڵێم دە ساڵیشە ڕەمەزان نیەتم نێناوە یعنی بڵێم لە ناوی خۆما بڵێم هەموو شەوێ بێژێ من نیەتمە بەیانی بە ڕۆژ. نیەتمە بەس بەیانی هەڵەسی تا. پاشیڤ ژی نارابێ. ئەی پارشێو بۆ هەڵەسی؟ نەوەڵا هەر ناخەوین ئێستا کوا؟ نیەت قەسدە. ئەی بۆ ناخەوی؟ یانی مەبەستم لەوەیە لە ناوی خۆما ناوم نەهێناوە یا بڵێم. ئەو نیەتە. ئێ نا. ئێستا کاتی لمێژی عاشا مە ببێژن. بەڵێ. کاک سەیدای جاسم بەرمەوە ببێژێ د قەلبی مدە د دلی مدە د نیەتێ مدە من چار رکعەت لمێژی عەشا دکم. باشە؟ باش. یاڵا. یاڕەبی منێتە 15 رکعەت لمێژێ دوحا بکم. اللە اکبر. سەیدا لمێژی می عەشا مەقبولە یان نا؟ قەبولە چما قەبولە ژبەر گو ئەوە بەری اللە اکبر هەر قسە دانە تق قیمەتی خۆ نیە ئاسڵ یا دنە. ئەو قسانە هیچ ئەسڵ نین لە ئینەکە ئەسڵ ئەڤ ئەڤ یانی دێ کولتورێ مە کوردستان دە هاتە درست کرن. Bi bi hesabî alim û feqe û şêx û mela, milet cahil e, milet nezan e, îhtîmala nazanin nêtê xwe bêjin, mezhebî şafî yanî bere em alîkar bin bo ziman yanî. Ema heqîqeten ne waye, heqîqeten nêt mehellê wê dil e.